Vê min şemo ez li vê derê me li ba derasekê min şixulîn loriya ka min a. Hûn xelkê kê derê ne berî? Ez bi xwe ne xelkê gund ma ne xelkê Til Izêr im lê xelkê Til Izêr bû derasa xelkê Til Izêr bû ez jî li ba wan dişixulîm. Heyî em li vê derê em li Xerbatê Qewala şerqî gund bûn şerqî Til Izêr bûn. Agiriş ba Til Saqîş ba wan gundê di ereba ji dûr pê ket wasî bi ser me de hat û heta niha ev teqrîba sê saeta ye agirê dişixulê. Yanî niha kete nêv gund de gund jî şewitî û dexil şewitî û yanî Karîsek çêbûye. Heta niha nekêk nizanê çend dexlîq alemê çûye. Nizanim çi sinetî alemê maye. Pezil vê derê bû, 1000 pezil vê derê bû nizanim wet'ê wan çi ye niha. Em nizanin Xwedê ez ne yekî dima xweyê pês min nedîta. Yanî bes pezil gunde hebû. Ma derasû mislahil gunde hebûn. Em heta niha wet'ê wan qenc qenc nizanin. Xwedê ji ba ji ba gundê di ereba agir pê ketû bi ser me de hat em nizanin. Em a ba bê bi ser me de aniya. Ha carê bi gundî dikeviya, bi dara dikeviya, bi mala dikeviya. Tiştekî wan nêvde neşewitî niha? Em nizanin meselen xêr dexil şewitiye. Em ekîd in dexil himi şewitî. Yanî 500 dolim erdî wan şewitî himi dexilê neçinî. Ê xwe yê mislahê. Loriya te neşewitî? Na loriya min hemdela maya. Daxwazê we telbê we çi ne? Ê bi Xwedê daxwazê ma Heka misade heba bi me ve hatibana wê wiha nedibû. Wextê bi me ve nehatîn û him şewitîn heqa vêce tewîdek tiştek çêbibê. Lazim bû tewîda alemê. Wextê herîq nîne û hikûmet misadê neka lazim e vêce bi çêj ba dewletê dewlet tewîda wan bide wan.